Bajarê Qamîşlo ofîsa xwe bi fermî vekir. Endamê KNK'ê Ekrem Hiso ji Rûdaw re ragihand ku însiyatîfa KNK'ê ji bo nêzîkirina aliyên siyasî berdewam e û ew ê hemû hewlên xwe bikin ji bo ku yeketiyeke kurdî li Rojavayê Kurdistanê were avakirin. 21 salî ji ragihandina wê bîrowa xwe bi fermî û bi azadî li ser axa Rojavayê Kurdistanê vekir. Ev bîro hat vekirin di vê qonaxa girîng de û nazik de pêwîst bû vekirina wê ji bo hewldanê wê hewldana bike ji bo alîkar be ki yekrêziya helwestên kurdî, yekrêziya nirînên kurdî. Taban bêguman îro serdana hemû hêz û partiyên siyasî ji vê bîroyê re tekez kir ki KNK, Kongira Netewîya Kurdistanî, hêzek sîwanek Kurdistanî ye û li ser vî esasî li ser vê esasî wê xebat û tekoşîna wê li ser vî bi vî rengî be, bi Kurdistanî be, ne teng be, ne li ser asta partîkê be ya li ser asta kesnî çalakvan bin, na li ser asta Kurdistanî be ji bo karibin alîkar bin.